Berejbo Rojava payitahtçı hevaleme Salih Süleymani ve agahiyan bimere parve bike Serokvezir Erdoğan jî xweçûbû Kosova wekîdin bernameya parlamenteran raydarên siyasetê çiye niha jî Salih Süleymani emrite gudarî dikin. Rojbaş Mela Tuluç, îro 24 Cotmehê em dîsa bi raydan û geşedanên paytaxta Enqereyê li hemberê wanin. îro hewa germa û taveke zefrê xweşî li Enqerê heye. Giştiyê welê jî çend cîha hewa baş xwe dike. Ez dixwazim bi rojava Serokkomar Abdullah Gül ve dest bi rûdanan bikim. Abdullah Gül îro li Enqereyê li Koşka Çankayê çend mêvanên xwe biezmîne. Serê serî de Sererkan Necdet Özel ve bibe mêvanê wî der yek jî müsteşarê mîtê wê li Koşka Enqerê bibin mêvanê Serokkomar Abdullah Gül û derhekê rûdanên dawî biaxivin yek jî doza balyozê heye ve derbarê wê de jî agahiya bistîne. Xenêwiya jî du mêvanên Serokkomar Abdullah Gül giring dîsa hene. Yek Wezîrê Karê Dervayê Iraqê Hoşyar Zebarî heye. Hoşyar Zebarî ji bo geşedanên dawî Iraqê û teqîn jî gelek li wir pêk hatin. Derhekê wê de bê li Tirkiye hevdîtinan bike serî serî de bi mêvanê Serokkomar Abdullah Gül. Piştî wîya jî Wezîrê Nasandina Partiya Komünîst a Çînê lê çiya wê bibe mêvanê Serokkomar Abdullah Gül û ew jî lê Koşka Enqereyê bê ezmandin. Niha em derbasê Rojava Serokwezîr Recep Tayyip Erdoğan bibin. Recep Tayyip Erdoğan doh wekî te janî ziman doh li Kosovayê bû û vekirina balafirgehê de derket pêş welatiyên wê derê û Kosovayiyan rehat bahev û taçî û Serokwezîrê Kosovayê taçî re ji hat cemhev û peyamên aşîtî û hevaltî û biratiyê jî dan. Xenêwiya jî wira derbasî Prizrenê bû lê îro Serokwezîr Recep Tayyip Erdoğan li Enqereyê serê sibê îro vê spê li vê derê ser riya Eskişehirê beşdarê vekirina navendeke danûstandinê bibe piştre jî derbasî Serokwezîrtiyê bibe li wir mêvanê wî hene wê derê mêvanê xwe qebûl bike. Mêvanê wî kene serê serî de sekreterê MGK'yê Muammer Türker û yek jî Sererkan Necdet Özel bibe mêvanê wî bêra biaxive. Xenêwiya jî Serokvezîr Recep Tayyip Erdoğan derbasî nûşîngeha xwe ofîsa xwe bibe. Em çend agahiyê dîş bidin. Bülent Arınç li Bosna Hersekîye wê derê Fahri Doktora ji zanîngeheke wir bistîne. Xenêwiya alîkarê Serokvezîr Alî Babacan ji li Amerîkayê ji bo borsayê derbasî Chicagoyê bibe û Wezîrê Yekîtiya Avrupayê Egemen Bağış û Wezîrên Ciwanî û Sporê Suat Kılıç ji wîro beşdarî vekirina fuarê bibe fuara CNR Expo'yê bibe û a zanistî û bilîşimê li Sebitê û Eurasiyayê tê gotin. Em niha jî li CHP binerin. CHP de tevgerdariyek pêkat alîkarê Serokî Giştiyê CHP Emrehan Halıcı istifa kir. û piştî wîya jî li wê derê daxuyanî bêdayîn lê dibêjin ji ber gengeşiyê navxwîyê ê partiyê derket. Lê esas ji CHP agahiyek em bidin duh li CHP balyozê Amerîkayê Francis Richardone bu mêvanê Kılıçdaroğlu 2 saat nîva hevdîtin pêkanîn û xwarinekê de ji hatin li gel hev lê mijara wan de çi hebû çi axivîn ser çi sekirîn 2 saat nîva ne diyare. Esas îro Francis Richardone balyozê Amerîkayê ve îro daxuyaniyekê bide çapameniya Tirkiyeyê em ê jî wêya bişopînin ji bo we. Ez tiştekî din ji CHP parvekim çend parlamenterên CHP û derbasî ODTÜ'yê bibin bêçima ODTÜ'yê wekî tu jî dizanî li ODTÜ'yê ji ber rêçêkirinê û daristana ODTÜ'yê gengeşî derkevin navbera rayedar û xwandevanan çend parlamenterên CHP jî wê biçin li wir û destekê bidin wan li gel xwandevanan dibêjin wê dinge û daran deynin û biçkînin. Em niha jî derbasî BDP bibin. Esas mijara me îro a giring BDP û HDP ye. Kongreya gelên demokratîk hatibû avakirin û ew kongre bi inisiyatîfa BDP jî bi rêve diçû û çepkirên Tirk ji li wir de cêgirtibûn. Lêbelê biryar hat dayîn BDP wê bi hilbijartinan da bibe du paran
û partiya HDP be avakirin ku hat avakirin wê li Rojavayê Tirkiyeyê bi ser navê HDP bikemin hilbijartinan ev herê mamê jî li ser navê BDP bikeve hilbijartinan ji BDP sê parlamenter derbasî HDP bûn û ev sê parlamenter kê ne Sırrı Süreyya Önder, Ertuğrul Kürkçü û Sabahat Tuncel ji BDP derbasî HDP bûn. Yek ji parlamenter İstanbul'ê serbixwe Levent Tüzel ji derbasî HDP bibe. Ez dixwazim çend tiştên dîş derhekê HDP bêjim. HDP wê şemiya pêşiya me roja şemiyê û lijneya xwe kom bike wê li kesên ku ji parlamenter û şaredarên ji partiyên din derbasî HDP dibin wê wana diyar bikin lê ev agahî jî heye dibêjin sê parlamenterên CHP jî wê derbasî HDP bibin ev kesana kî ne hêj nediyarin lê belî rojên pêşeme wê diyar bibin bi taybetî ji roja şemiyê xeynî ya ez dixwazim vê jî bêjim HDP kotaya jina ji sedî pêncî daye ji sedî pêncî kotayek daye jina û jinên bên hilbijartin roja şemiyê piştî lijneyê ew hat diyar kirin duşemê yekşemê jî yekşema pey re jî kongreya xwe asayî wê ava bikin û kongreyê de hevserokên HDP ên nû bên bijartin tê texmîn kirin ku ev her du hevserokên ji bo HDP bên hilbijartin parlamenterê Mersinê Ertuğrul Kürkçü û parlamenter İstanbul'ê Sabahat Tuncel ve bibin hevserokên HDP ên nû ji HDP tiştek ez bêjim yek jî piştî kongreyê HDP'yê wê bibîne partiya xwe meclisê jî ava bike wan jî bibêjere ez wê jî bînim ziman herî dawî jî ez dixwazim ji werzişê çend agahiya bidim wekî te jî anî ziman duh Galatasaray ji derket hemberî Kopenhagê û sesê û yek serket û Liga Şampiyonan da îro jî Trabzonspor ve stada Hüseyin Avni Akerê derke ji bo Kupaya Avrupayê derkeve hemberî tîma Polonyayê Legia Varşova û ew maça jî ez tahmin dikim ew jî wek Galatasaray ser bikeve ez ji paytexta Ankara'yê tiştek ji bo te par vekim ev kasin. Berê Salî hem gerekî spas dikin temaşevanên hêja Rojava paytext Salî Süleymanî bi wî şeklî bi me re par vekir niha jî dirêzê de hûrgiriyên nûçeyan hene.